چاوی مگەلێکیشە سەری مگەلێکیشە داوا تەختوەر مروان کرد گوتن وعددان گوتنم نەواڵان و ئەژی لێگیاوان مام پشتی سێ هەیڤان ji milmilaniyê li gel nexweşiya penceşêra serî ya ku di sê heyvên dê zîndankirinê ji aliyê çekdarên PYD û rêveberiya wê ya ferîzkirî lê Rojavayê Kurdistanê raserî wê hat. Roja pêncê meha duwazdan sala 2016 şehîd Salah Mihemed Saîd Yûnis ji dayîkbûyê gundê Til-Hebeşê yê gundewarê Amûdê sala 1968 e. Xêzandara û xudançar kur û keçekî ye. Şehîd Salah Yûnis neşteciyê bajarê Amûdê bû. Herwiha endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya rêxistina Amûdê bû. 5 caran û ji ber kar û xebata xwe di nava rêzên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Şehîd Yûnis ji aliyê sîstema ewlehiyê ya ser bi rejîma Sûriyê ve hatiye girtin. Di 13 heyva heftan sala 2005 bêtometa belavkirina nûçeyên nerast derbarê şêwexistina dewletê ji aliyê rejîma Sûriyê ve hate girtin û ji bo girtîgeha Feyha li şema paytexta Sûriyê hate veguhestin. Herwiha ji aliyê hêzên ewlehiya leşkerî di 28 meha şeşan sala 2006 bêtometa belavkirina belavokên Kurdî hate girtin. û di 21 heyva duwazdan sala 2006 de hate serbestberdan. û di destpêka Gulana sala 2007 de bi tometa sxêvdanê bi serokê Sûriye Beşar el-Esed hate girtin. Piştî 20 rojan hat serbestberdan. Di hefteyê meha duwan sala 2009 ji aliyê serkirdayetiya polîsên parêzgeha Hesekê bi tometa tevlîbûnê ji bo komeleyek siyasî û pêkanîna pirzgirêkên mezhebî Şehîd Salah Yûnis hat girtin. Herwiha carek din di 15 meha nihan sala 2010 bi tometa beşdariyê di komên tevlîheviyê dijî biryara desthilatdariyê hate girtin. Di çarê meha şeşan sala 2016 Şehîd Salah Yûnis ji aliyê çekdarên PYD ve hate girtin. Dema ku 4 otomobîlên ji corên Van û 3 otomobîlên din yên PYD lê bajarê Amûdê êrîşeka hovane li ser mala wî kirin û tometa tevlîkirina ciwanan bo leşkerên roj li Herêma Kurdistanê ew girtin. Şehîd Salah dema ku ew sê heyvan di girtîgehên PYD dema tevî têkçûna rewşa wî ya tenduristî ku di encama krîzeka demargirî de roniya çavê xwe ji dest da. Lê PYD mercên giran li pêş serbestberdana navbûrî danîn. Herwiha ji ber rewşa nebaş ya zindanên PYD ku yek ji wan zindanan pêştir enbareka semadeya kîmawî ya çandiniyê bû ya ku bandoreka xerab li ser tenduristiya mirovan dike. Piştî ji destdana roniya çavekî xwe û rewşa deronî û tenduristî malbata Şehîd Salah Yûnis bi mercên çekdarên PYD razî bûn ji bo serbestberdana wî di 6 meha nihan sala 2016 ku ew mercî desteserkirina mala wî bû beramber rêdan bi Şehîd Yûnis ku berê xwe bide Herêma Kurdistanê ji bo wergirtina çareseriya pizîşkî ku di nexweşxaneyên Herêma Kurdistanê de nexweştirîn nûçeya jiyana xwe bihîst ku raserî girêkeka penceşêrê di serê xwe de hatiye û di nexweşxaneya rêzgarî li hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê Şehîd Salah Yûnis sala 47 de ji temenê xwe şehîd bû. Bi şehîdbûna xwe Salah Yûnis tevlîkerwana şehîdên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û şehîdên Rêbaza Barzanî ku bi destê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD bû. Lê dûseya kiryar û tewanê PYD her dimîne li benda rojeka sizadanê li pêş dadgeheka navdewletî yan jî dadgeheka rasteqîne ku ji aliyê gelê Kurd ve hat be hilbijartin û rewayî be.